Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê bo danasîna berbijarên hevşaredariyên xwe yên bajarê Wanê û bajarokên wê bernameyek li dar xist. Berbijarên bajarvaniyên Wanê û 13 bajarokan bi cilûbergên xwe yên Kurdî derketin ser dikê û gel silav kirin. Berbijara hevşaredariya Dem Partiya ya Wanê Nêstihan Şedal balkişan ser grevên birçîbûnê û tecdîda li ser rêberê Partiya Karkerên Kurdistan PKK Abdullah Öcalan û got ku ew dê bi berxwedana xwe û serkeftinê dawî li tecdîdê bînin. Ji bo ku azadiya fîzîkî pêkbêya Birêz Öcalan dîsa dayîkên me gelek deveran de nöbeta edaletê dayîne dest pê kirin û gelek qadan da hevalên me yên jin ciwanên wê welatî berxwedana Kurdan mezin dikin û tekoşînekî mezin berdewam dikin. Di hilbijartinên 2019 da Partiya Demokratîkan Gelan HDP bi 53 ji sedî bajarvaniya mezina Wanê û neh bajarokên wê destxiste bû. Lê ji aliyê Wezareta Karê Nevxweyî ve bo hev bajarvaniyan qayyum hatibûn diyarkirin û ji destê HDP hatibûn derxistin. Her wiha bi biryara Komisyona Bilenda Hilbijartinê YSK'yê sê bajarokên din jî ji destê HDP hatibûn standin û da bû partiya duyê ku Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP bû. Şedal dibêje ku di hilbijartinên xwecihiyên Swêkê Adarê da ew dê dawî li desthilatê qayyuman bînin û 14 bajarvaniyên Wanê dest bixin. Bersiva herî mezin em ê Swêkê Adarê bidin. Em ê qayyumayên wan yên herî mezin jî yê herî biçûk jî em ê bişînin em ê bajarên xwe azad bikin. Piştî Şedalê berbijarê hevşaredariyê Dem Partiyê yê Wanê Abdullah Zeydan axivî û didazanîn ku ew ji hemû pizgirêkên gel agahdar in û ew dê bi hev re hemiyan çareser bikin. Gel gelê xwe, gel meclisê xwe, meclisa jinan, meclisa ciwanan, gel saziyên xwe yê sivîl, yê demokratîk em ê rûnên birînên xwe bi hev re em ê tedawî bikin. Rûnişvanê ku beşdarê danasîna bernameyê bûyî nêrînên xwe bo mîkrofonên dengê Amerîka anîn ziman û wiha gotin. Zaten ev Dem Partisi dema me ye, dema şerefê, namûsê, heysetê ye. Ew gelê me ku yê divê ez Kurdim nava partiyê başka da jî em wan jî dawetê demê dikin. Em divê ji wan dem gelê xwe, cem milletê xwe neşne nava sistemê, nava faşîzmê em wan qayyuma rê bikin. Hilbijarên Dem Partiyê dibêjin ku ew dê di Swêkê Adarê de her 14 bajarvaniyan jî dest bixin. İnşallah em ê qayyuman hemiyan bişînin. Em ê her 14 şaredariyê xwe destê van dagirkeran bistînin. Demdema gelê Kurd e, demdema azadkirina rêberê gelê Kurd e. Piştî danasînê berbijarên bajarvaniyan û rûnişvanan bi hev re govend gerandin û biryara destpêkirina xebatên hilbijartinê dan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.